Beautiful Mind فیلمێکە بیۆگرافیکە ساڵە 2001 ji aliyê derhener Ron Howard ve hatiye çêkirin. Russell Crowe, Jennifer Connelly û Ed Harris li sîkvaniya filmê ya sereke de dileyîzin. You may complete your assignments at your whim. Incinerated 150,000 people in a heart. Film li ser çîroka jiyana John Nash'ya rastîn hatiye çêkirin. John Nash matematîkîzanê xwedan xelatê Nobelê ye. Film di jiyana Nashê da hevsengiya di navbera jîna matematîkî û şîzofreniyê de te pêşçav. Nash di zanîngeha Princetonê de li ser matematîkê xebitîtin û profesör e. û li ser qalibên matematîkê yên ku mirovên asayî hac lêne wan peyda diketin. Lêbelê ew neçare ku di hişê xwe da bi heval û dijminek xeyalî ra şer biketin. I didn't mean to get you involved in this. I'm sorry. Naş di daviyê da pê dihese ku ev heval dijminên xeyalî di hişên ve da halüsinasyonên şîzofrenîk in û biryar didetin ca ku halüsinasyonên xwe yê şîzofrenîk çareser biketin. Derman biketin yani. Lêbelê ji ber bandorên dermankirina êşa xwe Naş neçar dimînitin, dest ji karê xwe yê profesoriyê têlî. Piştihingê jî jiyana xwe nexweşiya xwe ra derbas diketin. Jina Naşê Alice piştgirî didete Naşê û heta daviyê ji gel Naşê de dimînitin. Alice piştgiriya berxwedana wî ya li hemberê nexweşiyê de diketin û gel Naşê de dimînitin. Film li ser çîrokeke rast hatiye çêkirin û berxwedana matematîkzan John Nash'ya hemberê şîzofreniyê de te pêşçav. Performansa Russell Crowe ji alî rexnegiran ve gelek tê te ecibandin. Film çar xelatên Oscarê jî tilgirîtin. Ya filma herî baş, ya derhenerî herî baş, senaryoya herî serketî û xelatê herî baştirîn piştgiriya jinê ya rola sereke tilgirîtin. Belê, spas bo guhdarkirina we dem baş hezkirî hesiya.